Temaşevanên hêja Neteweyên Yekgirtî di raportekê de ragihand bi ku rewşa penaberên Sûrî li Iraqê di rewşek zehmet de ye. Her wiha wekî tê zanîn şerê li Şingalê di navbeyna artêşa Iraqê û pkk de rûdayî bû sedem ku derdora 1700, 1800 malbat ji Şingalê ber bi Kurdistanê ve koçber bûn. Van mijaran em dê li gel Mûsa Ehmed Serokê Dezgeha Xêrxwazî ya Berzanî bigirin desta. Bi xêr hatî Kekê Mûsa. Gelek spas. Kek Mûsa Neteweyên Yekgirtî dibêje rewşa penaberên Sûrî ê ku li Iraqê ne rewşek gelek xerab e heta nikarin xwarinê jî peyda bikin. Bi rastî gava ku min ev raport bi xwe xwend gelek balkêş bû ji min re. Neteweyên Yekgirtî bi xwe, welatên derdor, Iraq, alîkariya wan penaberan kirine ê ku li Iraqê bi taybetî li Herêma Kurdistanê ne. Ev yeke me gelek ji mêje behs kiriye ku li her seredanekê û li her konferansek û kombûnek jî ku çêbî digel aliyên peywendar, bi taybetî jî rêxrawên nêwdewletî, welatên harîkarîbexş, Me ev yekê behs kiriye ku rewşa penabera rewşek ne baş e bi rastî. Digel saziyê di UN'ê jî û di heftiya borî de digel berpirsyarê êkê UNHCR'ê li Iraqê hevdîtina me hebû, kombûna me hebû û seredana wî jî hebû bo çend kempên Kurdên me yên Rojava, penaberên me. Me ev yeke bi dirêjî behs kiriye ku alîkariyên nêvdewletî gelek kêm bûne û bi tekîd ew pirsa Ukrayna û ya Efxanistanê dîsan karîgerî hebûne li ser alîkariyên nêvdewletî. Jimara rêxrawên nêvdewletî kêm bûye li Kurdistanê û saziyên UN'ê jî ev yek ê radigehînin ku alîkariyên wan kêm bûne. Pirsgirêk hene ji bo berdewamiya xarinê, ew xarina ku dihate dabeşkirin ser akinciyên nava kempa, tebîî gelek ji mêje ye, alîkariyên derveyê kempa, ew ên ku malbatên wan li derveyê kempa ne, alîkarî gelek kêm bûne ku em dizanîn piraniya penabera li derveyê kempa ne, ne di nava kempa ne. Yanî ji 218,000 penaberên ku li Herêma Kurdistanê hene, Kurdên me yên Rojava, Nêzîkî 80, 80 û çend hezareka di nava kempa de dijîn, yên dî li derveyê kempa ne. Ew ên ku li derveyê kempa ne gelek ji mêj e ku alîkariyên xarinê, alîkariyên dî bi ser wan de nahêne palvekirin. Lê yên kempa jî ev yeke ragihandiye ku ew êdî neşên alîkariyên xarinê, ew xarina ku WFP bi wan dabîn dikir, tebîî ew jî bo hemiya nebû. Lîstek çêkiribû WFP ku ew alîkarî bi wan bin, ew ên ku gelek îhtiyaca wan heye û dîsan di biwarê perwerdê de me pirsgirêkên gelekên zor hebûn, sala borî jî hebûn. Bi spasî ve Hikûmeta Herêma Kurdistanê gelek harîkar bûye, nek tenê di biyavê perwerdê de, di hemî biyavên dî jî de. Ewa ku UNHCR û ewa ku Neteweyên Yekgirtî behs kiriye rastî ew alîkarî ne ew ên ku rêxrawên nêvdewletî û saziyên UN'ê palve dikin di ser penaberên akinciyê di nava kempan de. Lê alîkariyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi dilxweşî ve di berdewam in û berdewam jî cenabê Serok Barzanî ew şîret daye me, daye saziyên hikûmetê û cenabê Serokê Hikûmetê jî berdewam tekîd li ser wê yekî kiriye ku Em bi hemî newekî alîkariya wan bikin lê dîsan hejmara wan gelek zêde ye û erkê wan jî erkê rêxrawên nêvdewletî ye û bi taybetî jî em dizanîn ku di destpêka penahînana wan, penaberbûna wan ji bo Herêma Kurdistanê heta noke jî hikûmeta Iraqê ku aliyê here peywendar e wekû bi fermî Alîkarî nedayne penaberên me yên Rojava yanî bi çi awayekî xwe nekiriye xudan li wan e lê Hikûmeta Herêma Kurdistanê alîkar bûye, piştîvan bûye. Em bi xwe xelkê me gelek alîkar û piştîvan bûye lê dîsan em dibînîn rewşa aboriya Herêma Kurdistanê jî ne wê yek e. Bi rastî piştî koronayê û piştî ew arîşên hey di navbera hikûmeta merkezî û nedana budca Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji aliyê hikûmeta merkezî ve Ev ê karîgeriyeka zêde hebûye ji ser rewşa xelkê çunku li bilî hikûmetê yanî em wê şahidiyê didein ku xelkê me jî bi xwe. Gelek arîkar bûye. Dewlemendên me di rêka saziyên mîna Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî de û bi awayê rastewxwe jî gelek arîkar û piştîvan bûne. Lê bi rastî ev êke rast e û heta me di dûmahîka seredana xwe de ji bo welatê Elmanya jî bi taybetî jî digel Wezareta Derve ya Elmanya ev yêke bi vekirî behs kir ku rewşa penabera û rewşa awara jî ne yek tenê ya penabera rewşa awara jî ne baş e yanî wana daxuyanî zêdetir li ser rewşa penabera dane lê rewşa awara jî ne baş e ku hijmara wan jî zêde yanî bi her duwan ve nêzî heta nêzî milyonekê awara û penaber a niha li Herêma Kurdistanê hene wekû te jî êmaje pê da carina car girjiyên mezin jî çêdibin ewa ku çêbûyî ji meha borî de ji Şengalê dîsan pêleka diya awara hatine Herêma Kurdistanê heta niha jî 35 kemp li Herêma Kurdistanê bûna wan heye û wekû min êmaje pê da nêzîkî yek milyon aware hene di aware û penaber hene di Herêma Kurdistanê de û hejmara rêxrawên nêvdewletî gelek kêm bûye, hejmara ew alîkariyên ku saziyên UN'ê didan di biyavê perwerdê de, di biyavê tenduristiyê de, di biyavê xorakî de, xarinê de, xarina hişk de hemî kêm bûne û me jî ev yêke tekîd kiriye û em jî dixwazîn bi rastî ku welatên harîkarîbexş rewşa Herêma Kurdistanê cuda bikin. Rast e demekê dirêj bi ser hatina penaberan de tê periye li dûv wan prensîpên ku UN'ê heyî ji bo penaberan. Wextê çend saleka penaber li wê rê bibînin sê tişt hene. Rêka êkê ew e bizivirine ew cihê xwe. Rêka duduwa ew e ku biçine welatê sê û ya sê sê jî ew e digel xelkê wê dirê tevlî hev bibin. Û ev e her sê bi zehmet in bi rastî. Yanî em dizanîn têkeliyên me hene, seredanên me hene, seredanên meydaniyên me hene, twêjîneve me hene yanî me lêkolîn kirine ji Rojavayê Kurdistanê. Mumkîn nîne xelk di vî barûdoxî de careke dî bizivirêt wê dirê. Ew ên ku li vê dirê heye çiko rewşa aboriya wê dirê pir xirab e, rewşa siyasiya wê dirê rewşeka neseqamgîr e, rewşa ku li wê dirê heye. A niha jî mixabinî ve yanî eger dergeh bêne valakirin îhtîmal e nîv milyon kurdên me li Rojava careke dî penaberî Kurdistanê bibin. Kekê Mûsa niha berî çendîn roj Neteweyên Yekgirtî her li Tirkiye ragihand û li gel Yekîtiya Ewropayê ku 40 milyar euro di çend sala de ê ku alîkarî gihiştine Tirkiye hene ku biriya wan alîkariya penaber û awareyên Sûrî kirine. Neteweyên Yekgirtî, Yekîtiya Ewropa li ser vê rastiya ku li Herêma Kurdistanê heye, hejmarek ewqas zêde ya aware û penaberan taybet jî Bexda bi wan erkên xwe radibe ê ku erkê girêdayî rewşa aware û penaberan e. Ne mixabin min êmaje pê da yanî Bexda li destpêkê ve ev e bo heft salan diçî. Ev xweşteviye mêvanên me ne. Me me mala wan bûye li vê dirê lê wekû alîkarî bi rastî alîkarî hikûmeta Iraqê çi alîkarî bo wan nekiriye. Û dîsan saziyên UN'ê jî bi beramber bi wan penaberên ku li Tirkiyeyê heye, ku li Libnanê heye, ku li Urdinê heye bi rastî bi erkê xwe ranebûye. Yanî piraniya behana Rêxrawên nêvdewletî jî ew e. Wextê berê xwe didene rewşa Iraqê, rewşeke neseqamgîra siyasî heye. Mixabin yanî hemiyan ew zanyarî nîne rewşa Kurdistanê çawa ye, aram e, jiyanek asayî tê de derbas dibe. Ji bo wan e ew bi xwe bi zehmet dibînin bên vê dirê karê xwe bikin. Lê di van heyaman de ew dibêjin gelek sal borîne bi ser hatina wan bo Herêma Kurdistanê. Êdî wextê wê êkê ye ku ev bibine pişkek ji akinciyên Herêma Kurdistanê. Ev yek çi çi zehmetiyan ji Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî re derdixe. Kekê Mûsa destê alîkariyê Bexdayê got nagihe dezgehên navdewletî, rêxistinên navdewletî, Yekîtiya Ewropayê got alîkarî çi zehmetiya ji bo Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî derdixe ku Destê herî mezin ê alîkarî li Kurdistanê. Ev êke bo hemî me hemiyan zehmetiyê çêdike bi rastî bi taybetî jî ji bo penaberên me. A niha me gotiye saziyên UN'ê bi taybetî jî UNHCR'ê ku layenê here peywendar e bi rewşa penabera ve. Ku cudahiyeka zêde heye di navbera Herêma Kurdistanê û welatên dî. Yanî di destpêkê de kempên vala hebûn. Yanî Kurdên me yên Rojava nedixwastin biçine di nava kempan de. Yanî bi awayekî baş jiyana xwe derbas dikir, kar dikir lê niha di her kempekî ke niha me neh kempên penabere hene li Herêma Kurdistanê di her yekî bilî ji kempa Tranzê de berdereş di her yekî li wa kempan yanî sirreyeka dûr û dirêja întîzarê heye çaverwaniyê ji bo ku qaîdeyek vala bibît xelk biçite di nava qaîde de û di nava kempa jî de bi xwe hijmar zêde bûye xwertên me zewicîne keçên me zewicîne xêzan çêkirine wan jî qaîdên ew jî qaîdên nû dixwazin aniha bo UNê zehmet e kempên nû çêbike Lê bi baweriya min dibît UN û em wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê, wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî û heta Hikûmeta Iraqê jî em yanî dawakariyên xwe, xwastên xwe zêde bikein ji bo în welatên arîkarîbexş heta jimareka zêde li wan a, konsuliya wan li vê dirê heye, me pêşniyar kiriye ji bo JCC, ji bo UNHCRê, Me bi xwe jî yanî ku konferansek bihête çêkirinê ew cudayiyên ku di navbera Herêma Kurdistanê heye û di navbera welatekî dî ke hey û di wê rewşa aboriya ku noke tê de, Kurdên me yên Rojavayê tê de, penaberên me tê de li vê dirê, yanî em van xala hemiyan şirove bikein ji bo konsuliya û ji bo saziyên UNê jî ku dibît Yanî qerarên taybet hebin bi Herêma Kurdistanê. Nabên ew prensîpên ku UNê hey ji bo pêşwazîkirdin û cêgîrkirina penabera û destxweberdan ji penabera ku bibine pişkek ji wî welatî, li Kurdistanê bi zehmete bihêne cibehcîkirin ji ber ku rewşa aborî ne ew rewşa ew e ku di sala 2012 de hey ew di sal 2011 de hey ku xelk Dişiyan ji bo xwe yê jiyan û karê dabîn bikin û bikevine ser jiyan rêka jiyana xwe û êdî îhtiyac bi wê yekê neke ku alîkariyên nêvdewletî bi ser wan de bêhne palvekirin. Lê niha em dibînîn ku hindek ji xelkê Herêma Kurdistanê jî pêdivî bi alîkariya heye. Kekê Mûsa her wiha destê alîkariyê ya Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ku gihiştiye Rojavayê Kurdistanê bi xwe heye. Gelek caran Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî alîkariya xûrakî, alîkariya dermanan, alîkariyên heta di rewşa vayrosa korona de ku Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî alîkarî gihande Rojavayê Kurdistanê hebû. Ew prose berdewam dike niha? Mixabin yanî ev cara êkê ye em behsa vê êkê dikein. Û bi rastî jî ji bo min gelek nexweş e. Yanî wekû berpirsyarê êkê di dezgehê xêrxwaziyê Barzanî de behsî van pirsgirêka bike. Lê rayedarên Rojavayê Kurdistanê gelek astengiya çêdikein ku em bişên alîkariya Kurdên xwe yên Rojavayê bikein. Û niha jî PG, Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî, di nav rêxrawên nêvdewletî de PGyekî gelekî bihêz e, yanî gelek ji wan rêxrawa bi taybetî jî rêxrawên xudanşiyan çavên wan e li Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî. Çiko em nwêneratiya yanî em endama ECOSOCê jî ne, Encûmena Îqtisadî û Îctîmaî ya UNê û gelek platformê dî yên cîhanî yên mafê mirova û harîkariyên nêvdewletî hene, karên mirovî hene, em tê de wekû endam în. Û heta heqê me heye wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî em salane raportan bidein Sekretêrê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî û Sekretêrê Neteweyên Yekgirtî dikarît me wekû nwênerê xwe destnîşan biket ji bo ku rewşa cihekî yan pirsgirêkeka însanî ku çêdibît em ji cihê UNê raporê bideyne wana. Yanî ev hemî desthelatên Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî le lê mixabin gelek pirsgirêk hene ku bi mixabinî vê me heta nûke bas nekiriye ku em mecbûr bûn ku eger em şiyabayne alîkariyên baş bibeyne Rojavayê Kurdistanê ne pêdivî bû rewşa wana di vî wez'î de bît ew rewşa ku mixabin nûke hey û ne tirsa hemiya li wê yekê jî hebû ku penaber ji cihê ku bizivirin welatê xwe careke dî penaber bibin yên Rojavayê Kurdistanê. Delîve hebûn ku em bişên bibîne pirdeka bihêz di navbera Rojavayê Kurdistanê û rêxrawên nêvdewletî û welatên harîkarîbexş û gelek ji wan rêxrawa jî amadeyiya wan hebû bi taybetî bo bo ew kesên ku pêtiviyên xudan pêtiviyên taybet in, ew kesên ku di nava kempan de ne, ew kesên ku sêwî ne, bi her awayekî bît babê xwe yan day û babên xwe ji dest dabin, gelek rêkên dî hene ku Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî wek çawa ku ji Herêma Kurdistanê kar diket. Derfet tê de bû ku hêşta zêdetir jî ji Rojavayê Kurdistanê kar biket lê mixabin ew pirsgirêkên ku ew çêdiken tinê miletê me li wê derê zerermend dibît û zerermend jî bûye ku niha Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî dikarît bibîte cisrek ku bi melayîn harîkariyên nêvdewletî, harîkariyên însanî bigihene Rojavayê Kurdistanê, bi tekîd wana karîgerî dibû li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê. Kekê Mûsa bi mixabinî ve rewşekî nebaş dîse. Rewşa Şingalê li gor agahdariyan derdora 10,000 kesan nêzîkî 2000 malbatan ê ku ji Şingalê bi egera vî şerî hatin Herêma Kurdistanê. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî bi çi şêweyê destê alîkariyê digihêne we û ev rêxistinên navdewletî ku gelekî behsa çareseriya wan dikin, pirsa Kurdê me Êzdî digirine desta, di pratîkê de li ser erdê alîkariyê digihînin û biriya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ew alîkariyê pêwîst gelo digihin xelkê me yê Şingalê ku aware bûne. Ne mixabin, me êmaje pê da ku hejmareka zêde hêşta kemp û aware jî yên Iraqê, parêzgehên dî yên Iraqê bi taybetî jî Kurdên me yên Êzidî li parêzgeha Duhokê û kêmek jî ji parêzgeha Hevlêr û parêzgeha Silêmaniyê jî hene. Ew pêla ku çêbû ya vê carê jî yanî ya çaverêkirî ye mixabin yanî rewşeka neseqamgîrî li wê dirê heye û heta ew rewş jî li wê rê hebîtin ez bawer nakem ku kesek bikarîbit jiyaneka êmin, jiyaneka tenah ji wê rê derbas biketin. Tirsa wana heye berdewam yanî mixabin ku Me her gav ev gileyê kiriye ji saziyên nêvdewletî, ji rayedarên dewleta Iraqê û heta li yên Herêma Kurdistanê jî ku boçî ku piştî ew karesata mezin a bi ser Kurdên me yên Êzidî hatî hêşta jî mala wan a li ser pişta seyara wan bîtin, di çaverê bin ku her rojê mala wan li bin konekê bît yan li deştekê bîtin. Yanî mixabinî ve wacibê me hemiya bû ku em xizmeteke zêde ya wana bikin ku alîkariyên pêtivî, ku alîkariyên nojdarî yên derûnî di hemî biyavan de, di derfeta karê de xizmet li wê rê bihêne pêşkêşkirinê û ev berpirsyariya êkî ya hikûmeta Iraqê ye ku mixabin ve bi hiç awayekî bi erkê xwe ranebûye wekû ew mesûliyeta dikevîte ser milê wê. Û ya duduwa ew bû ku baştirîn pêwer ew bû ku Îtîfaqa navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Merkezî bihête cêbecêkirin lê mixabin heta ew jî heta noke ew jî nehatiye cêbecêkirin. Ez baş di bîra min de ne ew reqem di dest meha yekê de ji belavbûna wê îtîfaqê zêdetir ji 5000 malbatan zivirîn ji bo Şingalê ku ev e hejmareke geleka zêde hebû zêde bû ku bi baweriya me eger Ew îtîfaq hatba cêbecêkirin a niha me tiştek nedima bi navê kempên Kurdên me yên Êzidî li bajêrê Duhokê û li wan bajêrên dî jî ew ên ku ew kempên ku Kurdên me yên Êzidî tê de. Li ber vê yekê em tekîd dikin ku hela çareseriya vê yekê ya herî serekî ew e ku ew îtîfaq bihête cêbecêkirin ji bo ku Xelk bizivirê tewcihê xwe. Eger ne bi mixabinî ve berdewam wê mala wan li ser pişta seyara wan bîtin ke çawa rûdawek çê dibîtin, ew careke dî mala xwe li vî berî bihînîne vî berî. Û dîsa rewşa kempa jî bi rastî rewşeke ne baş e çunku di nava kempên ku bo penabera hatîne çêkirin qaîde hatîne çêkirin lê hêşta mixabinî yên aware xîvet in. Yanî bi rastî ev e jî şermezariyeke mezin e. Ji bo hikûmeta Iraqê piştî ew hemî nisîbetê bi serê wan hatî ew car eger derbas jî bibin ji destê DAIŞ'ê û terorîstên DAIŞ'ê rizgar bibin diçine di bin wan xîvetan de û rewşeka hêmin û alîkariyên pêtivî nehatîne dabînkirin bo wan. Ewa ku hey bi rastî yanî cenabê serokê hikûmetê û dîsa rayedarên diyên taybet bi Hikûmeta Herêma Kurdistanê aliyên peywendar gelek cuhdên xwe kirine me wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî û em her gav wê yekê dibêjîn û fere careke dî jî li ser vê şaşê em wê tekîd bikeyne ve ku em spasiya xelkê xwe dikeyn ku gelek harîkar bûne, piştîvan bûne ji boyî Kurdên me yên Êzidî, ji boyî birayên me yên Krîstiyan, ji boyî birayên me yên Ereb ew ên ku penaha xwe yîne avêrê bi taybetî ji Kurdên Rojava berdewam piştîvan û alîkar bûne ku Muhtacî layenên dî nebin, eger ne bi rastî tinê. Alîkariyên UN'ê ve bîtin û yên hikûmeta Iraqê ve bin, rewşa wan gelek xirabtir dibû ji vê rewşê. Belê gelek spas Kekê Mûsa Ehmed, Serokê Dezgeha Xêrxwaziya Berzanî gotî meyvanê min.